De li ku derê disekine? Partiyên tevgera siyasî ya Kurdî li Sûriya destpêşxerî kirin û projeyek pêşkêş kirin ji bo çareserkirina rewşa Sûriya bi giştî û pirsgirêka Kurdî li wî welatî bi taybetî. Ew destpêşxerî çawa tê xwendin, çawa tê nirxandin? Gelo desthilat ya Sûriya cidî ye di diyalogê de, heya çi dereceyê dê pirsa Kurd beşek be ji ecendaya di dema pêş de? Xortên Kurdan dê rola wan çi be di pêvajoyê de? Xortên Kurdan dê bibin aldarên guhertinê li Sûriya yan partiyên siyasî dê her berdewam bin li ser nûnerayetiya gelê Kurd? Opozisyona Erebî çawa li pirsgirêka Kurd temaşe dike? Çi ferq di navbera wê û desthilatê de heye? Gelo zehniyet û eqliyet hatiye guhertin yan dabiranek, dûrbûnek di navbera pêkhateyên Sûriya de çêbûye? Çi sînaryo li pêşiya Sûriyeyê heye? Gelo sînaryoyên Misir û Tûnis û Lîbya dê dubare bibin? Yan guhertinên bingehîn tên kirin? Yan jî proseya çaksaziyê diriçe serî û Kurd dê beşik bin ji vê prosesê? Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê û bersivdayîna van pirsyaran min mêvandariya du berêzan kiriye li stûdyo. Berêz Elî Şemdîn, Nûnerê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurdî li Sûriya, her wiha Fethela Huseynî, nivîskar û rojnamevan. Kak Elî, berî em derbas bin navaroka vê bernameyê gelek gazinde dikin, dibêjin partiyên Kurdî yên Sûriya heya niha beyannameyek, daxwazek fermî yan nefermî ji bo derxistina xwepêşandanan ji bo daxwaza azadiyê, çaksaziyan yan guhertinê bikin. Yanî partiyên Kurdî di vê pêvajoyê de wek dibêjin li paş mane. Hûn çawa bersiva wan didin? Wala spasiya we dikim ji bo vî bernameyê û ev bernameyê ku tê jimartin wekû piştgîrî ji bo xwepêşandanên di Sûriya dest pê kirine. Her wiha silav bo giyanê wa şehîdê ku derketin kolana tenê bi azadî bo Sûriya û hatin kuştin. Sersaxî bo ehlê wa û pêşketin û serkeftin jî kî bo wa kesê ku hê berdewam in xwepêşandan dikin ji bo mafê azadiyê bo Sûriya û bo rûmeta miletê Sûrî. Ême ez bawer nakim ku tevgera siyasî li pêş e, li paş maye. Li paş nemaye ev. Belkî wek daxwaza hineka gelekî ecele nake, gelekî pele nake, naçê pêş de gavê ne nejmartî, gavê ne pîvanî bavêjê. Di cara Tevgera siyasî li paş nemaye yek jê ji tevgera yekemîn di Sûriya de ku xwedî rêxistin û xwedî amadekirin a siyasî li Sûriya heye a ku bi cemawer li Sûriya îro rêxistinek heye a Kurdî ye. Di du yanî rojekî lehzakê jî kî yek kêlîkê jî kî ji tiştê bûyerê ne tenê li Sûriya li paş de nemaye bi nisbet guhertinê ku li Rojhilata Navîn çê dibin li wê jî kî xwe paş de nehiştiye. Roja yekem li Tûnis, li Misir, li hemû derê dîtirê her piştgîriya xwepêşandana kiriye, piştgîriya daxwazê wan kiriye, tund bi protesto kirine ew tundûtîjiya li dijî wan. Her wiha li Sûriya jî ew di roja pêşî de piştgiriya xelkê Der'a kir û Humus û Banyas û heta Talî. Ev yek. Du, yanî ez dixwazim vê bêjim ne ji bo mewdû ji ji rê derxim. Ege êm û Berdavê dû vê meselê di meha 12 de, di heftê heyva meha 12 de hêzek Kurdî an Kurd wek namak vekirî şiyandin bo Serokkomar wê çaxê ew hê berî li Misir û berî li Tûnis jî dest pê bike gotin ev tiştê got Sûrî de dibê birçîbûn, nebûna azadiyê, needaletî û her wiha di warê kurdî de jî kî xelkê kurd li gundê xwe li şarê xwe nemane kund li ser xaniya wa dixwên. Wê çaxê Kak Hemîd ev name şiyand ji bo Serokkomarê di heftê meha 12 de. Gelekî berî wa bû û tevgera siyasî di roja yekem de li hev kom bûn, hemû nakokî, hemû cêwazî, hemû xîlafatê ku di nav wa de hebûn pişt xwe hiştin û hatin li hev kom bûn. Daxwaza milet a pêşî a herî giring, giringtir ji derketina xwepêşandana hevgirtin e. Û ew nake kesekî berî wana Baş ev bi xwe jî pirsyarek Kak Elî. Gelek dibêjin paş nemane. Ji bo tevgera siyasî hevdu bigire, ji bo partiyên Kurdî bibin yek wê li ser hesabê milet be. Yanî qelen milet datîne. Yanî em dibînin ev projeya we wekû partiyên siyasî hate pêşkêşkirin gelek kes dibêjin ne di wê asta Ku dihat xwestin yan ne li gor daxwazên miletê Kurd e em dikarin bêjin. Muşkile di siyasetê de ne her tiştê mero dixwazê bi kar tênê. Ez dixwazim Kurdistanek yekgirtî hebê. Bes di di kar de di xebatê de ez dikarim çi bi dest bixim? Îro di ev guhertinê ku li Sûriya dest pê kirine, ew jî ki yek ji wê ye. Ez dixwazim anha ji bo mafê Kurd, ji bo mafê miletê Sûrî hemû ji ber ku beşek in jî ew ne ez dixwazim ku îro nîzamek Swêd jî ne di ser re bê. Bes em gelo karin îro cî bi cî bikin? Em karin çi bikin? Siyaseta dirust û rast ew e ku gavê xwe li gor xwe bavêjî. Dikarî heta kî ji astê Pir baş. Pir baş. Kak Fethullah yanî gavê xwe li gor xwe bavêjin. Partiyên me yan tevgera siyasî li Sûriya gihiştiye asta ku îro Sûriyê gihiştiye. Ev xwepêşandanê nerazîbûnê, ev serhildana cemaweriya mezin yan nerazîbûnên navdewletî tevgera siyasî karîbû bigihije li gor wê ritmê lê bixe Yan wek gelek gazinda dikin dibêjin partiyên siyasî nikarîbûn bi rola xwe rabin. Ev arayên di heqê tevgera kurdî siyasî tê gotin heqenî meşrû in, gotinê meşrû in, helwestên meşrû in. Belam sikûta hereka kurdî jî heya roja îro sikûtek meşrû bû, sikûtek muberreratê wê hebûn. Ez naxwazim bêqeder ez dîfaa doza gel bikim, bêqeder ez dîfaa doza tevgera wetenî dikim. Doza gel îro dozek meşrû e. Ji der'a tu bigire heta serê kaniyê derkeve. Doza miletekî sûrî ye. Miletekî ne cêwaz. Anaka miletekî sûrî ye. Miletê anaka darî bê datînin miletê li hundir in, miletê der'a ne, miletê Banyas in, miletê Ceblê ne, miletê Laziqiyê ne, miletê Humus in. Ew Humus jî bi camiatê xwe bi sedan xortê kurd lê hene. Li Şam wilo, li Der'a wilo, li Êdî wilo. Rast e, xelk ne kurd in, belam la la yanî inu em ser wan neêşin, la yanî inu qediya me bes ne li cem wan e. Ya em ne menîne bi êşa wan, ya em ne menîne bi xwîna wan gi a dirje. Ew em tiştekî pê menîne ji ber roja ewil wek hereka siyasî me xwe dîtî em cizek lê de cezek ji hereka wetenî a hundirê hemû bîlad in, a hemû Sûriyan e. Em vegerin li ser gotinê ê ser hereka kurdî tên gotin inu heya aneka bi rola xwe ranebû. Ez bi wan mewqife rem gihaneka dora xwe ranebûne. Hega dorek rolek jî lîstibin rolek silmî ciddenê gihayî dereca inu tu bêje istislam. Ez naxwazim vê îttîhamê dêxim balê wan dû ser şanê wan de bi taybet ku donî mubaderak terh kirin ew mubadere jî tevî wa jî nuqsek kamil tê de hebû ew nuqsa hanê inu negotin ji wa cemawerê xwe re Ew cemawerê wan ê kurdî in û em ê karîbin serpereştiya we bikin û gerek ji roja yekê de serpereştî xelkê bigirtane li şaran, li bajaran, li gundan û karîbûn tabîa xwe xwe bikin ê silmî û nixba xwe yê museqef û karîbin hundirê ragiyandina di belam lilesef ez dibêjim ew şaria kurdî wextêk di 2004 a di dûrî tevgera siyasî ket şerxek mezintir Anha lê dikeve. Li wê tevgera hanê di orta wê û xelkê de in û tevger li li wadiyekî yê û xelkê sivîl li aliyekî din e. Belam divê em bigihin wê qenaetê in û miletekî kurdî gelekî paqij û gelekî fîdakar li hundirê Sûriyê heye. Li nav Kurdistana Sûriyê. Heta li daxilê Sûrî miletekî kurd gelekî paqij heye û em em giştik şahid in di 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 întîfada 2004 a di miletê me yek xwîn li Qamişlo rijiya întîfada gihîşte heya Şamê. Yanî em îtîmadê carekê li ser vê xelkê bikin, em îtîmadê ser vê şer'a hanê bikin. Ev şer'a hanê di ew refda me bi quwa xwe yî a herekî neke, a tevgerê neke em nikarin bi gotinê îlamî em bes temsîla wî bikin. Bi sidiq em divê em wê şerxa hanê em termîn bikin. Hîne wext ji mer maye, wext ne ji nîzam re maye. Wext ji mer maye em wê em wê şerxê termîn bikin, em karîbin yek rêz bin. Wextê em temsîl bikin gelo em temsîla kê bikin? Em temsîla şer'a xwe bikin. Nemaze em quwa herî munezem in di hundirê Sûrî li du Hizb el-Be's. Quwa herî munezem di hundirê Sûrî de Kurd in bi tevgera xwe yê wetenî nemazek aneka Meclisa Siyasî û Tehalifa Demokratî û PYD ketine yek rêzê de û yek bendê de û yek dengê de û donê jî bi yek mubaderê daketin karîbûn hewlê silmî teqdîm bikin. Pir baş her li ser vê mubaderê kak Elî. Ev mubadere temsîla partiyên siyasî dike Yan ev mubadere bi rastî dengê cadeyê ye? Di demekê de em dibînin bi deh hezaran yan em bêjin bi hezaran Kurd derdikevin xwepêşandanan, heya niha yek partiya Kurdê Sûriyê daxwaza xwepêşandanê nekiriye. Yanî dabiranek, dûrketinek di navbera. xorta û tevgerê çêbûye yan tevger dê her bimîne bavê mezin, dê her bimîne rêber ji bo vê cadeyê? Wela ji xwe rêz û îhtîram bo nerîna kak Fethullah û her wiha bo nerîna wa biraderê ê ku te amaje pê kir te îşaret kir ku ser înterneta jî nivîsîne û her yekê ji xwe heqê wî ye. Ji xwe ev xelk derdikeve dawa gurandinê dike û dawa Demokratiyetê dike ji bo her keskî wek xwe bêjî. Lê bi rastî di demokratiyetê de jî divê insaf hebe. Yani ne demokratiyet fewza ye û çîk e. Divê insaf hebe. Ez dîsa dubare dikim ku tevgera siyasî li paş nemaye ev yek. Eke pêwîst be zê ez ê bêjim bê çima nemaye. Di du Ew ew reşbînî jî ew teşaum jî kî got gelekî. Ne teşaum bes dûrbûnek çêbûye. Ez natevê. Erê bes li wadîkî ye û li wadîkî dî wek kak Fethullah got ez bawer nakim. Ez dibê qey tev de di yek wadî de ne di şarê Qamişlo de ne ku di sefê pêşî de qiyada tevgera siyasî tê de bû. Li Amûdê ne bi hev re di wadîkî de ne got tev de bi hev re bûn û her wiha heta digihê Efrîn û wan dest pê kirê li Efrînê wa jî kî. Ev yek. A di dua yanî têkilî belkî têkiliya me wa bi hev re nîne em li derve ne. Bes têkiliya tevgera siyasî û a xorta û serkirdayetiya wa rojane bi hev re ne. Ne bi hev re ne piştgîrî dikin. Bi roj diliya yekî ji wa têşê yekser ev tevgera siyasî piştgîr e ji wa re. Ez siya dixwazim bêjim ji bo ev jî ji bo tewdîh bibe yanî li xwepêşandanê hemû welatê erebî got çêbûn kuştina wê di wê de ye wexta got hêza siyasî tê pêş. Ev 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 wek dibê nimûneke nimûziceke ana nû derketiye ji Sewratê ê Silmî re. Yanî milet derdikevê tevgera siyasî li piştgîr e. Ana wilo berê tevger derdiketin û milet talî ana yanî ez dibêm nema eybek. Dû re a çare ez dixwazim bêjim ev bêdengiya Hege divê bêdengî ne bêdengî hege hege semtek hebe hege çi mewqif helwist hebe ew helwist tiştê cihê rehetiyê ku bi razîbûna tevgera siyasî ye. Êm vêce berî vê timamî ji bo her tiştekî bikê yanî ne tenê xirakirin sehl e. Yan mesela ez dawa gorînê bikim guherdin nabe lêbûrdin dixwazim efû hege bê xirakirin ser vê tetbîq nabe guherîn. Guherîn tu daw bikî sehl e tu derkevî daw bikî. Bes her gav bi gav çilo tiştê te qazanc kir te bi dest xwe xist tu biparêzî. Yanî ew gelekî şarezabûn jê didê û di reya min de di vê de tevgera siyasî di wê de nedaye paş. Çi bi piştgiriya ew xwepêşandana, bi têkiliyê bi wara, bi helwesta siyasî, mewqifê siyasî lehze bi lehze derdixê. Û a ji wê meztir ku tevgera siyasî karî bû daxwaza miletê me her ev bû ku ev xîlafat dihêlin ku hêz belav bibe. Ew hêz îro yek e. Ev dengê ku tên ez ditirsim hinek ji wana di pişt berdê de aciz in ku bûn yek. Vêca ez dibêjim ev mil ev ehzabê hene ev partiyê hene jî ne bê cemawer in ne bê xwe ne bê xort in. Xortê wa jî ê me di nav de ne ê biraderê partiyê dî di nav de ne ê dîtir di nav de ne. Yanî wek min got dubare dikim serkirdayetiya ehzabê kurdî jî her di pêş de bû. Yani ne xwe nedaye paş. Bes tevger wilo bi yek biryarê bê ka em derkevin hemû quwatê xwe, hemû kertê xwe bi kar bênin, belkî wexta wê nehatibê, belkî ez belkî tevger di wê de şaş bê, ew ê ce pêşeroj wê dê xuya kirin ka gelo ev tereyus, bi erebî dibêjin tereyus, ev çavnêrî dirust bû ji bo miletê xwe biparêzê nebê ke qurbanî di valayiyê de yan ev çavnêriye ji alî di di mercê esasî ji bo serkeftina xwepêşandanekê yan şoreşekê yan xebatekê heye yek jê hêza te di ser hev bê û xweş wek baş e ku cî bi cî bûye a di dua têkilê te bi hêzê siyasî wek kak Fethullah Tişkî em beşek in ji tevgera siyasî Sûrî a demokratî têkiliyê me jî heta kîja derecê bi war heye ew jî ez Xwendeva ê temaşevana wek dilê wan rehet dikim ku elaqatê hereka kurdî sûrî bi a tevgera siyasî erebî re xurt e di îtarê ew çarçewek heye anha ji wê mestir dervî wê jî çêdibe daxuyaniya Şam hêzek ne biçûk e kurd û ereb û aşûrî tê de beşdar in. Pir baş e bes heya na wekû.